Dem baş bînerên hêja û xweş TV di vê xelekê de ji bername jivanê kewê. Tewerê me yê vê xelekê bi anaya xwe li ser seng û giringiya pertokê bî di jiyana me de. Mêvanê me jî yê vê carê mamosta Casim Sabrî ye. Mamosta taban tu hozanvanî ji berê her tiştî. Ez hez dikim em biçin nav vê babetî de bi vê pirsyara he. Gelo em çawa seh dikene kitêb? Belê. Dem baş. Mamosta ji berê em danûstandinê bikin. Niha de nav medya Kurdî û sosyal medya Kurdî de bernameyên edebî û rewşenbîrî gelek gelek kêm in. Ji bo neke wê cihê dilxweşî ye. Spas bike. Sebaret pirsyara te jî ka em çawa seh dikin ker kitêbê, pertûkê. Di nav civakê me yê Kurdî bêjin behdînî de sê cûrê mirovan in. Sê rengan berê xwe din pertokê. Cîlek ji wan ew e, ev ê diyariya pertokê dikin. Her pertokê bi tiştekê klasîkê dibînin. Her hizrê dikin modêla pertokê nemaye. Neyle kesê nexwendewar bin. Heta xwedanê bawernama jî yê heyîn. Dîtina wan a xwendina pertokê tiştekê klasîk e. Ev e corek ji wan mirova bî. Corê dî ew e, ev ê pertokê bo ciwaniyê bi kar tîn. Yan sosyal medya storya bo pertoka digirit yan jî berpirseke pişt wî. Kitêb in yan bo malê bo dîzayna malê. Yani dîkor e. Tenê bo dîkor. Pertûk nayê dixwendinê tu wê malê de yan wî dezgehî yan wî cî. Tenê wek mazher pertûkê bi kar tînin. Cîlê sî ew e, aha mihtacî wî cîlî ne, ew in ev ê pertûkê bi giringê dibînin. Pertûka dixwînin bo bilindkirina astê xwe yê seqafî yê rewşenbîrî, bo hindê zanyariya li dev xwe kom bikin û ramana pertûkê dikin. Baş e eger ez bizivirim ser nifşê ewil. Ew ê bêjin pertûk kevn bûye yan jî pertûkê dî bûye tiştekî ji rabirdo. Ewa yanî çi bedîl heye ew mesela çi jê derê dî digerin heta tiştekê bixwîn. Seyda wezîrê dikin niha de dinya dîjîtalî heye, dinya elektronî heye, modela kaxezê nemaye, modela xwendinê nemaye, her sebaret vê tiştê Me çalakiyê di rewşenbîrî encam bidan. Me dixwest em pertûkê bikin nerî li dezgehê hikûmî, li dezgehê ehlî, li cihê dî. Me kitêbxane wek xwebexş, me kitêbxane bo wî cihî dabîn dikirin. Em çûn rêveberiyeka bilind a vî bajêrî. Me xwest miraciet we gelet sedkinîn. Me xwest ew cihê bêhnvedanê em kitabxanekê bona dirist bikin, pitirî 200 300 pertûka bikin tê de. Midîrekê bilind e jî. Em çûn deve piştî danûstandinê got em modela kitêba nemaye hîn kî be dijî. Rêk neda me em kitêbxanekê vana dabîn bikin. Yanî ez bêjim ne kesê nexwendewar tenê pertokê bi klasîk min cîlek ye yanî xwendewa ye pêşketî ye barnameyê bilind jî geteng lê pertok li defan tiştekê klasîk e û modela ye nema û niha modela dijîtalî ye. Mamosta yanî wekî seng, wekî wezn, wekî qebare yanî wekî giringî di jiyana me Kurdê nûke yanî behsê behdînan bikin. Li çi aste yanî? Cihê dilxweşî ye vê dumayê pertokê cihê cihê xwe yê dîtî. Em ê dibînin pertok berdewam e tên çavkirinê û kenaliyê giringiyê pê din sosyal medyayê de însanekê xwendeva bid xelk rêzê lê digirin. Bere bere yê pêş dikevin. Gelek gelek baş e. Baş e em behsê xaleka dî bikin. Çapkirina pertokê. Eger em me behsê pertokê kir wekî kam çawa seh dikene û giringiya wê çi ye. Xala sî em bêne ser mesela çapkirina pertokê. Ango yanî çend qonaxa re derbas dibît heta ew kitêbe dikevîte ber dest yan jî dikevîte bazarê de. Mixabin em giringiya wê pertokê nizane va li ber dest kan çend bi te'b û rezalet gehiştiye ber destê xwendevanan. Nivîser yê destxetî dinivîs. Ew xwe yê bi xwe lêkê digerit yan bi xwe dizane tiştnîka dê teyp kit. Piştî teypkirinê dê muhtacî yekê bi dîzayna naverokê boyî çêkirin. Piştî hingê dê şinîl êgê gerd boyî dîzayna bergî çêkin. Paşan dê wek pêrabînin hikûmî dê çil ji me re spardinê peyda bikin. Şinîka neçar e bi xwe li çapxanekê bigerit ew jî ji derve çikê me çi çapxaneyê di baş li vî bajêrê nînin. Eger çapxanek hebe jî ez bêjim ne çapxaneke wisa bişê perdoka çap biket. Tenê şê çend daneyeka çêket yanî bo nimûne wek baje welatê nêzîk me neşên 2000 3000 dana çêkin. 500 500 200 200 û astê kwalîtiya wan jî ne hind baş e. Heta şinîka çap biket û ji kîsê xwe jî çap bikin nivîser û bînidin êg êg li kitêbxana belawe biket û piştî êg li parê xwe bizivret yanî piştî vê mandîbûnê û rezaletê hemiyê jî xesaretiyeke madî jî nivîser xesaret dide. Heta bes bişêt pertokê bigehîn li ber destê xwendevan. Ji bilî va ewa yanî ez hez dikim bizanim yanî çi asteng dikevin devê rêka pertokê de. Astenga destpêkê Seyda Nebîna Para ji def nivîsera wergêra. Me gelek berhem nû ketine. Min gelek hevalê li vî bajêrê heyên perhemê di başê çêkirîn yê di amade kirîn yê di nivîsîn şi'rin, roman in. Berhemên zanistî ne lê pare nînin çap bikin. Kêşa serekî ev e. Ev çapxana li vî bajêrê jî hey, li vêrê nîne ji li parêzgeha Duhokê hey. Bihagê gelek gelek bilind in. Çikî ew ji her kereste û tiştê xwe ji derve tînin. Vêrê li gel ser nivîserê giran ser dikin didin. Mixabin me eger me gelek çapxane heban, pitirî şeş hefteka me heban, belkî li vêrê berhem erzantir hatiba çapkirin. Berhem du heqî ji derve tê çapkirin li vê. Yanî nivîser rastî gelek astenga tê heta bişêtin berhemê xwe çap. Yanî giranbûna bihayê pertokê bi xwe yan jî bihayê çapkirina pertokê ye. Pertok bihaye an jî çapxane bihaye. Li hemî welata pertok biha mixabin li vêrê çap giran e ji ber hindê nivîser jî neçar e yan ew dezgehê pertok çap kirî neçar e pertokê giran bifiroş. Êk ji egerê serekiyê di nexwendina pertokê Ev ye biha giran e xelkê pê çi nade pertoga bikirin. Yanî kêmtirîn roman li vî bajarî 5000 e. Heskê bila heftî per jî. Ê pertog li Silêmaniyê jî ev tişte baş e. Dezgehê derketîn pertoga erzan dikin. Heta 500 600 perê jî pertoga li wêrê heye 2000 e. Bes li wêrê bit pitirî 15000 e. Di vî astê nexweşê barê jiyanê giran e 15000. Boçî hin giran e yanî? Çi sebeb çi ye? Seyda eger te agehê jî hebit hindî pertokê tu pitir dana tebekî ser te erzantir ser dikinit. Ê me destpêkê got li vêrê ev çapxanê teyn neşêniş 500 600 pertoka zêdetir çap bikin. Ê wextê 500 a çap bike sernivîserî giran ser dikinit. Tê çû êk pertokê belkî 3500 heta 4000 ew jî neçar e bifiroşit 5000 e. Şinîka nisbekiş wê jî bû kitêbxanê ew kitêbxana pertokê difiroşt. Ev çende dibin eger ku pertok gelek gelek giran dibin. Mamoste yani baş e bila yani bila nivîser çi biket beramber vê diyardê? Yani bila nivîser çi biket? Xwedê nivîser neçar in xwe bikin ê çi ji hikûmetê bit yan ji dezgehek xwe lê biket xwedan bişên çapxaneka baş bînin vî bajêrê pertoka baş çap bikin. Yan jî heger çi rêk nedîtin bi xwe pinêrê tij derve. Nûkeyê ev diyardê hey pertoka tinêrên Îranê, tinêrên Tirkiye erzantir bi wan tabet bit. Înê vêrê çap dikin. Yan jî dezgeheke rewşenbîrî xwe lê bike xwedan erkê çopê stoyê xwe ve bigire da nivîser bişite bihayeke remzî bifiroşit xwendevan. Mamosta te yanî te yek ji wa kesa bûn te projeyekî wisa hebû kitêba PDF bi rêka sosyal medyayê te belav kir. Yanî tu nabînî giranbûna bihayê pertokê bargiraniyek yan jî bandoreka negatîf çêkiriye li ser xwendevayê. Ekîd, ekîd Seyda bandoreka gele gele negatîf ya çêkirî. Çunke nûke ast barê jiyanê berteng e. Çi bêjin? Ew diyê darayî gele gelek nexweş in. Xelk neçar e elektronî bixwîn. Ev ê dibêjin xelk nîne pertoka bixwîn bila bên defn be me kitêbxaneka elektronî ya navê Pertokxana Badînî PDF e. Pitirî 1500 1600 pertokên Badînî me tê de belav kirine ji bilî yê Soranî. Şef nîne 20 mirov sih mirov daxwaza jêdera nekin, daxwaza xwendina pertoka nekin. Mixabin hem ew kesene li vî bajêrê jîn bes pê çênabit pertoka bînin yan jî jêdere bi dest nakevin yan jî kitêbxanên baş me li vî bajêrê nînin, reklamek baş bo pertoka bikin bihên xwendinê. Gelek pertokiyê heyn çapek nivîserî çapeka lê dayî nemaye di bazarê de pare nînin çap bigitin. Lewa me PDF îno em deynin ber destê xwendevan. Ev pros ev prosa ev jî ev meşre proje te. Belê. Yanî we çawa fikra wê ji kî ve îna we çawa çêkirin? Fikra wê çekî behsê kin. Mamosta ez sosyal medyayê de min dît li Tirkiya, li welatên Erebî, heta li Silêmaniyê pertokên dîjîtalî gelek gelek zehf in. Mixabin pertokxana Badînan gelek gelek hejar e, me nebî. Ez rabî min destpêkê grûpekê sade çêkirin. Min hizir kir dê tiştekê gelek gelek normal be. Min hindek pertok tê da belav kirin. Min dît Gelek xelk daxwaza pertoka dikin êdî ew ji dixwazin dîjîtal bixwînin hem bû me gelek cihê teyn pertokxane lê nînin yan kurdê teyn li Ewropa ne gelek gelek daxwazê dikin paşî ez neçar bîm da rezamendiya hindek dezgeha wergirim ez pertokê di wana belav bikim yê PDF her wesa bi rastî jî nivîsera texsîrî nekir di vî babetî de pertokê xwe dane min min PDF belav dikirin. Yanî tu dibînî PDF dibîte bedîlê pertoka heqîqî ya ya kaxez û ya dî jî Bi zûtirîn dem gehîte gehîte xwendevayê. Yanî bi klîkekî da bi sehkete pertokê û da Mamosta pertoka PDF hem xalid silbîşkê teyn îcabîşkê teyn. Ez neşêm bêjim dê cihê pertoka kaxez girit. Bes eger pertok nema bide di bazarê de xweş delîve pertoka PDF hebit. Yan hindek cih me nûke jî amaje pê da. Pertok nagehe destê wan. Pertokxane lê nîne. Neçar dibin PDF bixwînin. Hem bo jêderê zankoyê gelek. Bo demî jî meselen îhtîmala demê wî nebît hin çête kitêbxana bigerî dikan heye. Yan kitêbê gel xwe bibe ser şûrî bîne bibe dema telefonê de dixwîn. Taban ev ê rewaceka baş ji ka peyda kirî. Gelek gelek kes daxwaz dikin bo taybetî qutabiyê zankoyê bo behsa bo lêkolîna daxwazê ji me dikin em jêdera bo wana peyda bikin em bo pinêrin. Û ev karê henê hemî jî ez tenê dikim û xwebexş ye jî. Wekû xwebexş. Û kes piştevaniyê ji te Ji bilî ku wan astengê hindek dezgeh û hindek pertûkxana heta tehdîdê şikayetê ji gel min kirîn ez vî karî birawestînim. Her tê nagen eve jî piştevaniyeke bo wana da xwendevan peyda be. Mamoste yanî Aya ev pertokên eger em behsê vê xala dîtir bikin. Yanî ev pertokên em îşaret pê din yan jî em behsê dikin. Ev pertokên têne çapkirin. Belê. Gelo ji hejî xwendinê ne an ne? Mixabin gele cara min ser vî babetî axivtîn mamosta. Di vî babetî de me gele mixabin bikarînin. Me dezgehekê wesanîne ji berî pertok bigehet çapê li jineka helsengandinê li ser rê nidxwarê aya ka pertoke ji hejîye bêt xwendinê çikî me gele cara dît xwe di zirofê DAIŞ'ê ji re pertokê tund rewî hatin belavkirinê. Xaleka nêgetife bo vî civakî. Mixabin me li jinê di helsengandinê nînin ser pertokê rê nidxwar ji berî ji mala spardinê bidinê. Ser pertokê rê nidxwarê ev li jinê taybetmend bin. Pertokeka ayînî ye li jineka taybetmend di biwarê ayînî de li ser rê nidxwar ka aya eve dirist e ya ne, zanistî wesa, hunerî û edebî. Heta domayê wesa. Ekser ema gelek nûke gelek gelek bi sonayî bijî mara spardinê dê wergirî pertokê çapkî bê ku layenek te bi rawestîn ka aya ev pertoke ji hejiyê bêt xwendinê yan ne. Sebaret astê pertoka jî xwendevan dê ev ê cab din, ev ê pisyarê bersiv din lê ez dibînim ta radegê baş ew ne baş e. Ev ê tên wergêranê gelek ne baş in. Mixabin Layenê bazirganî ji beriyê xizmetê ye. Ev pertoxanê di me dibehdînan. Li wê pertokê digerin eva terwîc hebit. Çi loxetî hatibit, çi zimanî hatibit wergêrin, wergêrayê astê kualîtiya wergêra wê çawa bit jî. Muhîm bes çawa bikin û bifiroşin ser bivêsin ev e pirfiroştirîn kitêb e. Ev ê pertokê xelatê Nobelê wergirtî zexm kin. Bi hûn dê bes serinca xwendevanî birakêşin û ne zêdetir. Û bihayê te jî zêde zêde giran in. Me destpêkê jî got. Xala herî nêgetîf ya biha ye. Biha gele tesîrê li ser dikir pertok nehêne xwendin. Seyda me nuka behsê tiştekî kir ku ew jî yanî eya ev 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 pertokê dihêne çapkirin ji her jî xwendinê ne ya ne. Belê. Erê kî kî vê biryarê det? Yanî kê çêt vê biryarê bidet bêjit ev pertok kêr têt û eva henê kêr nayê. Rastî jî Xwendeva ye, dezgeh e, mektebe ye, kî ye? Heta xwendeva bişêt vê biryarê bidin, divêt me xwendevakê baş dest pê ke. Mixabin nûke xwendeva neşêt wê biryarê bidin. Viya ba dezgehê lêkolîna yê di zanko, her pertokeka derketiba lêkolîn ser kiriban, li ser axiftiban, di rojnama de îna ban xwar ka astê wê çend lawaz e. Hem bo nivîserî jî baş e, bo xwendevanî jî. Hem heger xeletî diyabin ta nivîser bo careka dî wan xeletiya dubare nekit, berhemekê baştir bînit di bazarê de. Hem xwendevan jî da min faydê. Yanî dezgehê akademiyê zanistî li ser sekinî ban, rexnegir li ser sekinî ban, helsengandin ser pertokê kiriba, çi ji berî çap biba yan piştî çap ba. Nûke jî ne diring e eger zanko milê xwe bidit ber vî barî helsengandinê ser pertoka bike. Mamoste her di vî barî de yanî tiştek heye jûr dibêjin teswîq yan jî marketing yanî yani teswîqa pertokê. Çawa çêdibît? Yani yan jî wekî boçûn yan jî wekî nêrîna te. Teswîqa vê pertokê ya dirist e ya xelet e lazim çawa bît? Li hemî welata teswîqa pertokê li ser naveroka pertokê ye. Dê kurtiyeke ser romanê înit dê bo xwendevanê serinca wî rakêşit vê çîrokê bixwînit. Li vê rê bes mezherê wê ye, bergê wê ye. Dê li ser nivêse di vê pertokê xelatê Nobelê birî. Vê pertokê bixwîne da tu ji hejariyê rizgar bibî. An pirfiroştirîn kitêba dinyayê ye. An dê bergekê gele gele ciwan ditê û naveroka vale vale û deyne tu di bazarê de. Terwîca me jî xelet. Yanî viya ba teswîq li ser astê naverokê ba. Ne yê bergê kitêbê ba. Mixabin li vê rê li ser bergê kitêbê dê dikirinê û ne zêdetir. Xalek dî min divê ez behs bikim. Ev dezgehê me ev pertoka çap dikin. Mixabin gelek giringiyê din pertokê ji derve. Me nivîserê baş bajêrê da hene, me romanivîsê baş hene, me şairê baş Ango çawa yenî giringiyê din yê ji derve? Pitir teswîqê li ser wergêranê dikin. Mixabin wergêrana me ji ne orjînal e taban. Pertok îngilîzî ye ya bî tirkî. Paşî tirkî ya bî erebî şinîka ev ê çûyîn ji erebî Ya înoyê kirî kurdî yanî ne ya orjînal e em bêjin bo nimûne me otomatîkî ji zimanê emerîkî wergerabit kurdî. Li Silêmanî ev ev diyarde gelek gelek baş e hey otomatîkî pertokê ji îngilîzî werdigerin kurdî ji tirkî werdigerin kurdî. Yanî ka zimanê nivîserî kîşk e hema her ji wî zimanî werdigerin kurdî. Bes behdînî ev e nîne eger hebe jî gelek gelek kêm e. Pertûk wek me gotî ji îngilîzî bi tirkî şnîka di bit erebî şnî di soranî şnî di behdîna çin ji soranî dîn. Ev jî diyardeka gelek gelek xirab e û tesîrê li berhemî jî. Yanî filterê çarê ye. Eger wisa be filterê çarê. Heta bigihet ber destê xwendevanê. Mamosta yanî hez dikim vê jî bêjim. Meselen tu çiye hindek pertûkxane manşetên pertûkê di bara bitir ev ê fala vedikin. Belê. Û ev ê xwarinê û ev ê rejîmê û leş ciwanî û xewna û nizanim yanî bo çi ye em ew bi vava bijî yanî. Mixabin mamosta eger tu berê xwe bidê bajêrî tu dê bînî me pitirî 700 800 xwaringeha heye me du kitêbxane li vî bajêrî heye. Ev jî tesîr em giringiyê bi xwarinê din. Eger em giringiyê bi xwarinê bidin nivîserê neçare pertokê li ser xwarinê kitêb jî xwarina mêşkî ya ne? Viya ba giringiyek baştir di vî barî de heba, viya ba pitir pertok hatibane çapkirinê, viya ba me giringî daba pertokê zanistî mixabin her pertokê zanistî me nînin. Pitiriya pertokê behdînî kurdî am û behdînî hemî edebî ne şer in û hunerî ne ne zêdetir me pertokê bo nimûne pizîşkî hemî tu li vî bajarî pertokekê peyda nakî yan ser hendesê yan jî li ser qanûnê gele gele pertokê dikê min. Pertokê zanistî her me nînin ev e vedigerit bo çi? Dibînî qutabiyekî yê zankoyê dixwîne çar sala. Ekser hizirayê dê çi doktor e. Dê ekser çi bixwe klînîkekê vekit. Yanî hizir nakit vî bajêrî ji erkekê ser milî wî yê pertûkekê çap bikit her ser bisporiya xwe. Me pitirî 500 600 mastera di bajêrê Zaxo dayîn heta nûke me nedît yek ji wan behsê xwe çap kirî û dayînayê ber destê xwendevan. Me hezara doktorê tên doktora xilas kirî bes giring bûyî ew astê xwe yê jiyanê baş bikit. Bi xwe klînîkekê vekit, bi xwe mektebekê vekit û dest bi ticaretê bikit. Hizir nakit vê axê, vî welatî, vê avê erkê ser milî heye xizmeta welatê xwe jî bikit, pertûkekê çap bikit. Di vî barî hemiyê de menteqê sora gelek gelek ji me baştir in mamosta. Mixabin jî mixabin heta noke me neşiya em wekî wa bin, neş wa çêdir be em wekî wa bin. Dibînî qutabîya wan hêj zanko xilas nekiriye, pizîşkiyê dixwîne pertûkeka pizîşkî çap. Ev diyar de eve dev me nîne û dev me nebiye nêrî jî mixabin. Bel. Seyda tu jî gel wê bo çonê ewa dibêjit. Yani pertok ya li ser rasîfê hindek pertok hene ser ser şara têne firot. Herê ege beledî bê nahêle jî. Ew beledî nahêle jî. Erê wala. Û di heman dem de yani biborin yani pêlav ya pişt yani ya meheleka law daye û ya li pişt camê ye yani. Mamosta ve rengvedanê ji civakê me em giringiyê pêlavê pitir didin em giringiyê pitir bi çantayê didin ji xwendinê. Mixabin mixabin pertok xwendin li vî bajêrê nebiye nerîtek. Vê domayê xweşhalî ve bere bere yê baş dibit bes mixabin berhemê baş nayêne di bazarê de. Her her wergêran e wergêran jî astê wergêrana behdînî jî gelek gelekê lawaz e ne di astekê baş de. Me hindek romanê wergêrê teyn baş in bes ba Nisbet am baş nîne mixabin. Seyda li welatên derdor û li welatên yanî ev ê giringiyê pertokê din û baha û senga pertokê dizanin. Ewa hindek ji wan welata projek heye jê dibêjin çêkirina xwendevayî yan jî sînaet el qari. Birêka pertoka belaş. Erê bo çi yan jî meselen çi çi muşkile heye ger em em jî wekî Kurd yanî em vê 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 diyardê bîne nav nav miletê xwe de jî. Bo nimûne Misir Misir meselen Misir û Misir heta mesrefa nivîserî dikit heta bigihe dumaya berhemî. Eger berhemî baş be destpêkê dê bo nimûne çi lijnek alsengandinê ayê dibêjtî min berhemekî hey hosaye berhemê min. Ev e plana berhemê min e, ev e fehrista berhemê min e. Eger hat û lijnê pesend kir Bû ku dê nivîser be şûlî bin nivîsîn, dê nisbeka poreyê dinê pê bişêt bijîtin, zarokê xwe xudan bikit heta berhemê xwe xilas kit. Piştî hingê şinîka dê bihayekê deynin ser berhemê wî pêşkêşî wî kin. Paşan dê pertokê ji kîsê xwe ji çap kin ew dezgehê Misrê û dê belav kin li bajêrê û nisbek ji wê belavkirinê ji bo nivîserê zivit. Ê ev dibit palpiştî nivîser nerawestit berhemekê baştir çap bikit. Heta hindek welata mamosta. Li zîndana li zîndana dê bijit her zîndaniyekê pertokekê bixwînit hinde mawe dê zîndana wî hin xwar. Seke çend giringiyê pertokê de mixabin li vêrê me hindek çalakvanê te pertoka belaş çap dikin yanî belav dikin eger me dezgehê hikûmî nînin pertoka bê beramber bidin xwendevan. Seyda ez hez dikim vê pirsyarê jî yanî bînim ziman. Ango gelo pertok bûye madeka bazirganî. Ya bûye madeka bazirganî bes nebû nivîsê. Bû dezgeha. Te dî gotinek sînî gele can hay dibêjit eger. Ew ava masî tê de nebin robiyan lê berêzin. Mixabin me çi dezgehêt baş nîn hevrikiya vana bikin. Ev e jî dê çin. Min bi xwe berhema Sayê Firotê Gulbijêrek ji nameyên navdar a renc û xebata min a 5-6 heyva bî min laperê bi 2000 firotê. Yanî dikir 103 140 hezarek. Ewî bi xwe yê çop kirî ka çend hezar dane jê firotîne ez nizanim. Yên wê bazarê de bi xwe feyde. Yanî bi wana madeka bazirganî ye. Bes bo nivîserî wergêrî Ebeden nebûye madeka bazirganî, bil'eks yê bûye cihê xisaretiyê bûye. Ma eve wê pirsê na nat azirînît yanî ango çi rolê çapxana heye paşe çapxane û pertokxane rolê wa yanî nûke tu rolê wa çawa dibînî? Ma mamosta dê rolê wa çawa bid me li Dihokê hemî êk çapxana heye û ew çapxane ji neşid nisbeka baş çap bikit û ew kerestê bi karê tînit kaxez û hibr û hemî tişt ji derve ji tên yanî her du qad li ser nivîserî se dikin eger hat û Her çi neba hikûmetê yan ev rêveberiyê di rewşenbîrî şiya van her bajêrekê çapxanekê bînin lê da barê nivîserî jî sivik bit û yê xwendevana jî sivik bit pertûk bi erzan da gihet ber destê xwendevan. Yanî ev zirre projê mezinê tên kirinê parekê zexmî lê tê mezaxtinê ne wekî pertûkê giring in. Viya ba yanî awirek li vî babetî jî daba. Kesê xwe li pertûkê heta noke nekiriye xwedan her ji nivîserî zêdetir. Yanî boçî meselen Wezaret yan cî rêveberiyên rewşenbîrî, hikûmet yanî boçî ageh ji vê meseleyê ne? Agehî jî heye mamosta bes ez nizanim boçî giringiyê pê nadin. Foksa xwe pitir ew têxin ser hunermenda yanî dibînî êk berhem êk stran e belkî ne ji ne li goreyê dab û nerîtê me ye jî pitirî 10-12 hezar dolara lê serf dikin. Bo du deqe tînin ser televîzyonê mixabin neşin 500 dolar û pertûkekê çap bikin. Hav cêwazî ev ye mamosta. Pitir ew girî foksa xwe têxin ser hunermenda. Karên hunerî şiyên edebî. Yani ew jî ji ber corekî ticaret e yan jî tênegihiştine Nizanim ka sîraek di vê çendê de heye, çi sîraeka siyasî bit yan civakî bit ez nizanim. Bes mixabin giringiyê pê nadin. Seyda yanî Tu nabînî an jî tu çawa dibînî rêja rêja çapkirina pertokê yanî rêjeka baş e ya kêm e ya navincî ye çawa ye? Heta 2014 mamosta gelek gelek astê lawaz bî. Beş 2014 pê ve ew bî sosyal medyayê giringî vî babetî da. Ew kesê me destpêkê behs kirî yê duwê ev ê kitêb gelek storî dikirin û risim belav dikirin. Ev ê wekir terwîj bikevit ser xwendina pertoka û pertok diyar bibin û nivîser xwe diyar bikin çi bo nav û nav û dengiyê bit, çi bo ticaretê bit yan jî bo her babetekê dî bit. Pertok derketin. Heta ez şevdî li gel rêveberê pertokxana Bedirxaniyan axiftim gotî li sala 2020ê me jimara spardinê ya dayî 527 pertok e. Ev jî ne jimareke kêm e. Bo salekî ye? Belê e. Û ez bijim pitirî cihekê jî jimara spardinê didin. Yanî ne bes Bedirxaniya bi tune bes ev e serjimêriyarî ya Ev e bo Duhokê. Ev e bo Duhokê e. Belkî li Duhokê jî kên hindek lewanî dî jî didin. Bedirxaniya bi tenê 527 pertûk jimara spardinê ya dayî. Bila ji wan 527 em bêjin heta nûke 400 pertûk çap bibe. Ne kêm e, rêjeka baş e. Em mafê van dezgehê dî jî nexwin êketiya nivîser a hem spîrês Maşallah ew jî berhemê çap berhemê baş çap dikin û harîkariya nivîsera dikin. Heta ji berî ev zirofên aborî çêbin, ev qeyranê darayî derkevin. Wan jî milê xwe daye ber gelek barê digiran harîkariya nivîsera kiriye. Lê mixabin ev babete şiyanê wan jî meztir e. Viya bo yanî hikûmet pê rabî bayî. Seyda vêca em lê carekî bizivirin yanî bi rengekê dîtir. Ev pertokê têne çapkirin. Belê. Yanî ez nabêjim kî dixînî kî naxînî. Bes hege ez bêjim hêne kirîn û firotin kewate kî dixînî û kî naxînî. Pertokê gelek gelek min dîtî bên firotinê pertokê edebî ne. Me destpêkê gotiye zanistî ji xwe kêm in. Pertokê edebî ne. Me roman li vî bajarî ya hey heta çapa çarê jî vêketî, siyê vêketî. Pitirî wek nivîser dibêje pitirî 12 13 hezar pertoka yê firotin. Eger dî hejmarê wî bin. Efû me pertoka pirrî firotin. Belê. Me heye. Yani te dîtiye ber te re boriye ev ev. Bu civakê me me ya heye. Heta 12 hezar hatibit 12 hezar. 12 hezar dane hatiye firotin. Firotinê kewate baş e. Nisbek baş e. Bes wek nivîser dibêjit. Me çi lewenê peywendîdar nîn ev hejmara ka rast e yan ne. Bes nivîserê li dîwana gotî pertoka min 12 hezar hatîn firotin. Bijan nizanin çi rast çi ne. Bes heta 2000 ji bo vî civakî baş in wek destpêk. Çikî Hêj pertûk xwendin nebûye nerî. Li vî bajarî pertûk tenê nûke diyarde ye. Ya bûye diyarde yanî ya tê dixwendinê. Dibînî baxçekêkê pertûkekê dixwînit. An li zankoyê êkê çûyî kitêbxana zankoyê. Bar bike min li peymangehê bîn. Me pertûkxane hebî. Ez carekê çûm bi gotê qutabî tên vêre gotî bi xwedê. Ez bo e belkî qutabiyek seredana têrê bikin. Û te net şote biçe kafî. Û te net şote biçe rê nebît kafiyê be. Kafiya peymangehê. Mixabin ev cihê daxê yanî peymangehên zankûne astê xwendina bilind e viya ba wel qutabî kir bo ew xwe li dî pertoka girî bû. Rojekê ez gel mamosta Mehsen Osmanî axifte. Min gotê mamosta guhdarê te tu gelek zaravê xerîb bi kar tînî bo me asteng in. Gote min bîra min tê heta yek çûba Bexda min sed hîvî jê dikirin bes bo min kitêbekê li gel xwe bînin. Heta bes geheşt bo ber destê min rica pertokê digeheşt ber destê min. Nûke bi klîkekê înişin 200 300 pertoka çap bikin. Yanî download bikin. Gotî ez heta gotarekê çêdikim. Ez pitirî şeş heft pertoka dixwînim û şeş heft saeta dimînim bê veheta dixwînim. Yanî hîn neşin 20 deqa elektronîk bo xwe li wan zarava bigerin. Hin hin xwendevayê bi xîret in. Bel. Seyda ez hez dikim bêjim yanî yanî çareserî çi ye yanî? Manê me em behsa gazinda dikin kêm û kasiya. Bêguman çareseriya li dev hikûmetê jî û dezgehê rewşenbîrî. Diya ba zankoyê jî xwe li vî babetê kir ba xwedan lijne damezrandiban çikî wan bi xwe stafê tên lijnê tenduristî yê edebî yê her barekê hebit wan bi sporê tên her pertokeka çap biba bi hemahengî digel dezgehê çop weşanê pertok helsengandiba hikûmetê ji şiya ba dezgehê çop weşanê di baş li vî bajêrê bînit eger Çi neba rê da bo bazirgana bînin, em bişên pertokê di baş çap bikin û nivîser sanehî bigihe çapxanê. Zanê gelek heta nivîser ji dêrê digihe çapxanê. Van şûla hemî evên me gotîn dêkê tiştnî dê çit çapxanê li wêrê ji pêk nayên dê zivrove dê neçar bit bo xwe yekê peyda kit. Belkî şûlî nenivîsîne ji pertoka xwe li gel pinêre yan jî bi rêga kesekê pinêre Îranê yan Tirkiya heta çap bikit û bînit ber destê xwendevan. Boçî vê domayekê em hemî hema çi nivîskarê tu dibînî dibêjte wela min pertoka xwe li Îranê çap kirî. Îran parê wan ê bêbiha bî. Ev e ji min fayde digihîne nivîsera. Bi xwe bi delîvet bîne. Eger tu bibînî di van du sala de hêjî parê Îranê hatî xwarê gelek pertoka çin Îranê. Û dezgeh jî gil dihokê peyda bîn. Min fayde bi xwe ji vê bazirganiyê dibînin. Pertoka ji nivîsera werdigirin tinêrin Îranê. Bi rêka Gmailê bi înternetê bi wan tinêrin. Li goreyê parê xwe ew bihayê deynin ser û çap bikin û digihînin vê. Gelek van mektebê bazirganî gelek me xwe jî dît vê dimayê. Seyda nivîskar dibêjin pirraniya min dîtinî yani gazinda dikin rastî. Dibêjin projeyê me toşî xisaretê. Yani em projeyê xwe da xisaret. E mamosta wek me gotî heta bes pertokê hazir bikin bo çapê pitirî 200 dolara 300 dolara lê diçin. Heta bes hazir bikin bo çapê. Şinîka piştî çap bikir jî 400 500 dolara gale yani eve nêzîkî 1000 dolara li pertokê dan bo 500 dana. Ê 500 dana bi çendê bifiroşt heta xwendevan bo peyda bû. Bihakê giran deynin ser xwendevan naxwînin. Bihakê erzan deynin ser her xwe. Yani her du layena da nivîskar xisare de. Ji ber hindê we dibêjin. Lewa noke nivîskar xwe nagirin. Tu bêjiyê tu bi te berhemek çêkiribî tu çap nake dê bêj te heta yek xwe lê bikit xwe da. Yani neşê tiş. Sponserek yani kesek. Heta bi sponser ev bi sponser ji nîn gele gele kêm in. Her me dezgeh nîn xwe lê bibin bi sponser îla kesek bid yani. Rêka peywendiyê civakî. Mamosta Casim Sabrî spas bo te ku tu vê xelekê mêvanê me bû. Spas ku te em mêvan jî kirin. Ez dil û can. Zaxo. Ez dil û can spasî we dikim. Spas bo vê derfetê û rêk dayî min ez bibim nûnerê nivîskara ez vê gazindê bigehînim. Xweşhalî ve bernamê jivanê kevê cihê xweşhalî ye niha de sosyal medya û medya kurdî de her me per me bernameyên edebî û rewşenbîrî gelek gelek kêm mayne. Hîn giringiyê vî babetê din destê te we sax bin. Spas bo peymangeha Rewandis li qêza xwe derfet dayî me bi vê re bernameyê pêşkêş bikin. Dubare spas. Bînerên hêja em hatin dûmahîka vê xelekê heta em û hîn û xelekek dîtir û jivanek dîtir bimînin çawa di wexta.